Biraz Serdar Altan editöre platforma Nuçek heye yani bir haber var ku bingehle Ahmede'ye. De seride mi de khast neri natel ser kuştuna balyoze Rusya ile Türkiye bizanım Ankara Brev Karlov per hatu bu kuştun. Kuştuna vi le Ahmede çava hata şirovekirin neri nate pevendiya Türkiye ve Rusya ve bu yere çava bandor bigre. بله وقتی زانین تکیلی نوا روسیا و ترکیه ده شخوا افساله که کو زیده نخواهش بو او جبر کو بالفرا روسی دما شهر ترکاوه هاتو خستن اف تکیلی بی یکجار خراب بون دما کو روسیا امبارگوی دانی سر ترکیه و ورده اف تکیلی کتبون خطریه که مزن ده شخوا جبرویه که Türkiye ligorvi tevgereki nû da pêşiya xwe û her wiha nava salekî de em dikarin bêjin tiştek nema ku ji bo Rûsa bike her tiştî kir bi her awayê xwe nêzîkê Rûsa kir û em bêjin çarçova şerê ku li Sûriyê dimeşe li wir hin taktîkên xwe hin polîtikayên xwe guhertin û her wiha ji bo ku têkiliya wan û Rûsya xweş bibe em dikarin bêjin bi her awayî polîtikayê xwe guhertin. Ama li ser vî yekî balyozê Rûsî li Ankara nava Ankara'yê hate kuştin ev jî bûyerekî gelek mezin bû li tevahiya dinyayê deng veda li Tirkiye jî bî awayî deng veda باورم رایدارین ترکیه جی بی آوی ام دکارم بیشن شوک بون یعنی ev بویر لهرمی جی دنگ داش برکو yani politikayı Türkiye kudmeşine Kürdistan'ı leherimin ambejin roj hilati Kürdistan'ı jî gelek dijnezik ve teşopandın jberuye ki مرۆڤ dikare bêje balyozê Rûsî kuştina wê bû yerên ku di vê çarçovê de di pêşerojê de wê biqewmin Kurda yek bi yek alaqedar dike her wiha ji vî awê jî alaqedar dike ji ber ku Tirkiye niha wek operasyona Fırat qalxanî ku dibêjinê li Sûriyê dimeşîne yek bi yek li ser Kurda jî bandorekî wî heye ji ber ku tehdîdekî wek tehdîd li Rojava tê dîtin ev yek jî ji ber wê yekî Kurd têkiliyên di navbera Tirkiye û Rûsya polîtikayên Tirkiye li ser Sûrî her wiha têkiliyên di nava Emerîka û Tirkiye'de Kurda yek bi yek alaqedar dike ew jî ji ber wê yekî balyozê Rûsî ku hate kuştin bandorek tesirek mezin em dikarin bêjin li herêmê jî kir û di vî çarçovê de nîqaşî dimeşin tê merak kirin gelo ji niha û pêde wê têkiliyên Sûriye û Tirkiye têkiliyên Tirkiye û Rûsya dî her wiha têkiliyên İran û Tirkiye wê çawa bin ev jî têne merak kirin di rojên pêş de herhalde wê di vî çarçovê de hin zelaltir bibin. Baş mirov Rojava bimîne Naha Rusya hatta naha ligor daxiliyên Kurdistan Kurdên Rojava Rusya rolekî balans lîst bû û hember Kurda jî germe lê di demen davî da ev nêzîkbûn avantajê baskir hinek cihê guman e yani tu hêvî dikî ku tu çavêre dikî ku Rusya ev rola xwe bi Kurdan re berdewam ke yan jî tu pêşbirî dikî ku hîn gavên neyenî derbarê Kurda babêje Rusya Yani li rojhilata navîn em bêjin dewletên navnetewî ku tev digerin piranî ji bo berjewendiyê xwe tev digerin em bêjin Rûsya jî Amerîka jî yan jî İran jî yek ji van dewletan e her wiha dewletên rojhilata navîn wekî Suudî û Qetar jî di vî çarçovê de tev digerin ji ber ku berjewendiyên dewletan li pêşin dibe ku em bêjin di hin polîtikayên xwe de guhertin çêbikin lêbelê Kurdên Rojava yani Kurd jî bî em dikarin bêjin li her çarparçe jî dî hêzekin li Rojava jî hêzekî mezin in
دهلا ام چکداری دجی خو اثبات کرنه و شرکی خورد مشاندن هم بر داعشی هر وها ev çend salên ku kantonên Rojava ava bûn divî avakirina van kantona de YPG û PYD rolekî mezin girt ser xwe û ev jî em bêjin rêlê vekir ku li dinyayê deng bide nav bide û her wiha dewletên navnetewîyên mezin em bêjin wek Rûsya û Amerîka wan berçav bigire û polîtikayê xwe li gorî wî em bêjin şekil bidiye ji ber wî yekî bi hêsanî vî polîtika xwe naguherîn ez nebawerim lêbelê hin taktîk belkî bên guhertin di hin ciya de em bêjin ji bo Tirkiye jî ji destê xwe bernedin hin tişta bikin lêbelê têkiliya Rûsya û Tirkiyeyê têkiliya Rûsya Tirkiye ne ser vî bingehî şekil dibe têkiliya Rûsya û Tirkiye piştî ku balefira Rûsya hate xistin bi tevahî em bêjin serî tewandina Tirkiye li hember Rûsya hat şekilkirin. Lê de hemen deme de şarta Tirkiye tene giringiya Tirkiye yani pêşîgirtina Kurdan e. O Tirkiye nema bi dengekî bilind guhartina rejima Beşar Esad çi dike. Lê de mesele Kurdî de Tirkiye pir bi awayekî zimanekî tund her berdevam dixwaze rêgir be. Loma ez dipirsim. Yani mirov dikare bêje em bêjin li Antarktîkayê dewletekî gelek dûr jî eger ku em bi statûyek ji bo Kurda bê avakirin Tirkiyeyê li hember wî be ev rastiyekî vê erdnîgariyê ye rastiyekî hikûmetên Tirkiyeyê her we AKP be em bêjin CHP be kîja hikûmet be jî di vê çarçovê de tev digere ev jî dida xuya kirin ku dijminahiyekî li hember statûya an jî em destkeftiyên Kurda ji xwe heye ji ber ku ev heye Tirkiye her tim polîtika xwe li gorî wî dide pêşxistin lêbelê ev nayê wê watê ku em bêjin dewletên navnetewîyên hêzên mezin li gor vê polîtika Tirka tev bigerin. Rûsya jî ez nebawerim di vî çarçovê de hêzekî weke ku YPG ku hêza çekdarî gîştî nîzîkî 100,000 çekdarê wan hene û li hember Daişê bi qewetekî mezin şer dikin operasyonekî mezin weke operasyona Reqayê ku dar dixin her wiha li gelek deverên ku Daîş desthilatdar li wê derê YPG û em dikarbêjin Sûriya Quwetên Sûriya Demokratîk bi awayekî xurt şer dimeşînin ev jî hem Amerîka hem Rûsya mecbûr dike ku bi vî hêzî re bi awayekî em bêjin gor berjewendiyê xwe be jî bi vê hêzî re hereket bike ji ber wekî hebûna Tirkiye li Sûriye ez bawerim tu hêz naxwaze ne Sûriye dixwaze ne İran dixwaze ne Rûsya dixwaze ne Amerîka dixwaze hebûna wan yani tu di vê çarçovê de tu dewlet naxwaze tenê em bêjin çavê xwe digirin ji bo vî yekî divên ka Tirkiye jî li wir dikare çi bike em wî bibînin hêzekî wanê bi çi qederê wê li wê derê pêşkeve em wî bibînin ez bawerim di vê çarçovê de tev digerin. Biraz alta pirsa min dawî ji bikinî ew xebata ku we afirandiye nûçeyek heye bir haber var ji damezrandina ragahandina wê heta niha karebe çawa dimeşe hûn bîra geçtî raya geçtî çawa hûn peşwazî kirin. Belê bir haber var platforma angon platforma nûçeyek heye me ev demeke me daye dest pê kirin kanalên û radyoyên ku Tirkiye taybetî jî li Herêma Kurdistanê ku hatibûne girtin em hatine cemhev 4 kanal û 8 radyo ne em hatine cemhev û me vê platformê ava kir ev platform jî ji bo ji ber ku me dixwest dengê temaşevanê van kanala van radyoya guhdarên van radyoya hatiye qutkirin em carekî dî bibin deng ji ware hêviya me ev bû bi rastî ji ber wî yekî me xwest em bi saya vê platformê li ser înternetê li ser
websaytê em kar û xebatê xwe bidine meşandin me dest pê kir niha çend xebatkarên van televizyûn û radyoya em hatine cem hev û em vê karê dimeşînin sîta me internetê heye birhabervar.com li ser vê em kar û xebatê xwe dimeşînin niha van rojên pêşiya me hem radyo hem televizyon em ê bêxine meriyetê û radyo jî û televizyon jî wê kar û xebatên rojnamegerî kar û xebatên te em bêjin nûçegihaniyê wê bide meşandin birêve bibe û em ê dîsa bibin dengê gel. Baş. Başı biraz Serdar Altar Rojnamemanê Kurt li Amedê em pir spasiyê te dikin. Ez jî spas dikim, min xêr û xweşiyê de.